Erê, ew rast bêjîtin. Ji ber ku her axiftineka ew dibêjît, ew bi cih diînît. Ez gorî te bim rêzdarê min, tu yê çan î, tu yê baş î? Tu di karê xwe de yê şerazayî. Gelek baş e. Dest xweş. Min karekê niyê bo te hey. Bila te ageh ji e dinyayê direwîn bîtin û hişyar bî li ber çavê te berze nebîtin. Belê rêzdar. Berê xwe bidê ma tu wisa nabînî ku metirsiya Juliusî ji ya Maximilianusî kêmtir nîne? Ma ez bo te çi bêjim rêzdarê min? Belê rêzdar. Bi taybet çavê te li wan kesa bin ew ê çine dev wî. Baş e, wekî te dibêtin. Ev e jî diyariya te. Spasiya te dikim. Dê da biçîn. Û ewî gote min eger tu bar nekeyî pirsyarê şevjîna xwe hêlînê bike. Û di nav axiftinê xwe de behsê babetê deyka te dikir. Ewî rastiya gotî. Min bi çavê xwe dît. Erê min ew bi çavê xwe dît. Min bi çavê xwe dît. Deyka min ew êk ji xelkê di gundê Dîmeşqê bû, Maksîmilyanus. Xelkê wê rê hemî li ser destê li ser destê Qidîs Banabay bûne Mesîhî û ji encamê hêrişeka Romaniya de ji bilî deyka min Xelkê wî gundî hemî bi carekê kuştin. Her wisa deyka min bi çavê xwe dîtbû ku çawa serbazê Deqyanûsî hemî kes û karê tu ê bi carekê kuştin û her wisa deyk û babê tu ê kuştin û serê tu birîn. Belê pa ez bo te rastiyê dibêjim, caniya deyka min ew ji kuştinê rizgar kir ji layê Deqyanûsî û serbazê tu wî ve. Û û ewî bi zorî deyka min kire hevjîna xwe. Ez têdigihim Hêlîn. Çunkî di berî nûke de jî min eveya guh lê bûy. Hewa bi tenê ev çendeya gulê bûy. Belê pa ev rîdana ez nûke bo te dibêjim. Min bi her du çavê xwe ya dîtî. Dê ko bêje min, ez dê çawa şêm vê ji bîra xwe bim. Deyka min, deyka min birîndar bibû û ew hemî gava li hêviya jivanê delîvekê bû ku tola xwe ji Diyaklityanûsî û her wesa xwedawendê di Roma veketin. Belê pa ev delîve bû ê çi cara bi dest nedikeft ji ber ku hemî gava di nav kuçikê de bû. Û li bin çavdêriyê bû. Heta, heta ku gelek dema em agehdar bûn ku wê peykerê di Xwedawenda hemî, hemî gelek carayê şikandîn. Lewma ji ber vê û van rîdana her dem nav koçkê de çavdêriyeka baş li deyka min dihate kirin. Heta ku rojekê. We neke xatîn ev karekê bi metirsiye. Ez sê vîşte dikem xatîn, rawestê be, rawestê be. Rawesta xatîna min, eger ew te bigirin tu dê çi key? Hêvî ji te dikem me neyêxe nav metirsiyê de. We neke hevî karî neke. Ka were, ka were ne rast e, were harî me bike. Min tu raspard boy da te ageş perestgehê hebîtin. Belê pal demekî te harîkariya dijminêt me kir û te xiyanet li xwedawendêt me kir. Eger te harîkariya wê nekirba, çi cara destet wê nedigeheştine perestgeha me? Sizayê te û wê herdukan mirine. Ewî çi tawan nekirîne. Tinê fermana min ya bi cih înay. Ev cewî rizgar ken wî çi guneha xwe nîne. Tawana mezin eve ye ku ewî guhdariya axiftinêt min nekiriye û guhdariya axiftinê te ya kirî. Bikujin! Ewî sizayê xeletiya xwe wergirt û noke dora te ye, pêtiviye tu di nav agirî de sizayê xeletiya xwe werbigirî. Min ji mirinê netirsîne. Ji wê rojê were demê te hemî mirovên min li ber çavên min bo peykeran kirîne qurbanî û serê dêk û bavên min birîn, min biryar dabû ez tola xwe ji te vekem û ev ew roj hat û min tola xwe ji te vekir û bila bo te diyar bît ez çi cara ji mirinê natirsim. Ez dê derfeteka dî deme te. Tu dê desta ji dînê xwe berdey û dê hê kurnoşê bo xwedawendêt me be yan ne? Ez ji bilî Xwedayê êkane kesê naperêsim û ji bilî wî Xweday çi Xwedayê dî nanyasim. Dê careka dî bêj me ve dê dînê xwe hêlî û kurnoşê bo xwedawendêt me be yan ne? Le'net li xwedawendêt Romê bin, le'net li bitperêsan bin û herwesa le'net li împeratorê tawanbarê Romê bin, erê le'net li wî bin. Ey Xwedayê min ê mezin, ji min tore nebe û evî qurbanî ji min qebîl bike. Ne, we neke. Hêlîn, dadê. Hêlîn keça min. Hêlîn. Deyko min. We deyko min neke. Ey Apolonê pêz, eve sizayê wan kesan e yê di kurnoşê bo te neben. Bimre, bimre! Dê benda şermizar xwe qebîl bike. Xwedayê min qebîl bike. Dê benda şermizar xwe qebîl bike. Ya Xwedê, ez keça xwe teviya te vehêlim. Û tu wê biparêzî. Xwedayê min, min ji bo te peyker şikandin. Deyko min axweş divî. Dadê. Û ew li pêş çavên min sot û çi destên min nehat û neşiyam bû çi bikem. Xwedayê mezin giyanê wê bigehînî te def Meryema pîroz. Ew jineka aza bû. Ez bara bitir ji ber heweya dilgiran im, Maksîmilyanus. Ez a piştrast im li dûmahiyê. Ew dê her bîr û bawerê tewegehin. Ev e çend şev e ez xewnê gelekê di aloz dibînim. Ez nizanim ka Xwedayê mezin çi nivîsiye Maksîmilyanus. Ez gelek ya tirsim gelek. Pêdivî nake tu xwe bitirsînî. Rondikê xwe paqij ke. Her tiştê bihête rîdan em dê di gelêk de bîn. Dirist e Hêlîn? Min dî bi şev di xewna xwe de dît Deqyanûsî hîn dikuştin. Belê pa hîn sax bûn. Û ewî ji tirsa da û bi dengekê bilind kire hewar û ew di navbera me de yê rawestiyayî bû û em her du neçiyan gehîne dev êk û du. Û di navbera me de dîratiyeka geleka mezin hebû. Belê pal wî demî ez ya genc bûm û hîn hîn gelek pîr bibûn. Û tiştê ji xwe re seyrtir min dît tu bavê min bûyî. Û ez mende hoş mabûm ka kîşkîş hewa bavê min e. Û ewî ji ber ku hîn kuşt bûn ew gelekî keyfxweş bû. Ez ya tirsim. Ez gelek ya tirsim. Hêlî nexweş divî, xwe aram bike. Pêdivî nake ji ber xewnekê hoza nexweşiyê bigehîniya xwe. Xwedayê mezin çi cara bendeyê xwe bi tenê nahêlîtin. Min ji bilî hewe kesekê dî nîne. Ne bi tenê tu hevjînê min î Maksîmilyanus. Belku tu mamostayê min î. Harî karê min î. Her wisa qurtalkerê min î. Û bizane hemî tiştêd min tu yî. Û min ronahiya jiyanê ya digel te dîtî. Û omêda jiyanê te ya li dev min peyda bûyî. Û her wesa ez ya ji te fêrî Tu baweriyê bi xwe ya bûyî. fêrî zanîna van tişta bûyî. Min çi kar bû te nekirîne Hêlîn. Û ez şanaziyê bi te dibem. Min ji vê dît xewna xwe de dît. Ev tabloa bi dîwarî ve ya dayika min bû. Ji ber ku demekî de min dayika xwe ya dîtî. Min dît ez ya mirî bûm. Belê payîn sax bûn. Û min digotê bawer ji termê min ê di nav gorî de bikin. Yan jî saxiya min goya di nav vê tabloyê de. Ez gelek ya ji vê tabloyê jî tirsim. Xwe dilgiran neke. Anku egerê vê dilgiranbûnê hemiyê ev tabloye ye. Wisa ye. Hêvî ji te dikem ew ê ji wê rê veke. Nexêr. Nexêr ne, ez gelek heş tabloya xêzana xwe dikem. Vêca piştrast be ez destîriyê nademe çi kesa tabloya xêzana min ji vî diyarî veken. Em kêmîn gelî hevala. Anku ji ber hindê pêdiviyê em hemî şiyanên xwe bi me zêxîn û bi hemî hêzên xwe ve xelkî han bidin berev ayînê mesîhiyetê ve bihên. Çunkî hindî jimara me betir lê bihêtin, dê ayînê me berberavtir lê hêtin. Ma heta kengî dê kom kom xwedaperistan pêş çavêd me kujin? Boçî divêt em bêdeng bîn? Ka bêje ma em heta kengî bêdeng mînîn? Bocûna min. Bên firehî, li ser derd û nexweşiyên nûket hêne serê me, bo me perestineka geleka mezin e. Heke hîn xelkî bi dijî hikûmetê han neden, çi kêşe di navbera Mesîhî û Romaniya de rî nade? Erê ma berî nûke, Mesîhî şîret li me nekiriye ku em xwe bo zaliman neçemînîn. Mafê hewe nîne giyanê çi kesa xwe ji ber çi wî dibêxne di metirsiyê de. Eve desthilata Xwedayê mezin e û her kesê Xwedê viya dê desthilatê detê. Û her wesa çi desthilat nînin ku desthilata xwe ji Xwedayê xwe wernegirbîtin. Ma axiftina min niha dirist e? Xwedê, Xwedê, desthilata xwe pêşkêşî pêxember û mirovên qenc diketin. Guman tê de nîne, desthilata gawiran desthilateka şeytanî ye nek desthilateka xwedayî. Erê ma hêza Îbrahîmî û ya Nemrûdî û her wesa hêza Mûsa û Fîrewnî yan ya Îsa û Hîrûdî êk hêz e? Tu yê çawan î baş î? Xwedê ji te razî bîtin, tu gele bi xêr hatî Galus. Xwedê ji te razî bîtin. Rêzdar Maksîmîlyanus çi diketin? Ewî ez yê virê kirîme vêrê. Got here bêje ew cihê veşartina wan a dizanin. Vêca lezê bikin û ji vêrê herin. Anku merema te, metirsî hit nêzîkî me bûye Galus? Rêzdar Maksîmîlyanus ji qesta tişta nabêjît. Lezê bikin, naçe bît hîn bimîne li vêrê. Gelek baş e. Tu here û paşê ez jî dîlîv te rahêm. Li destpêkê pêdivî ez ewana bi rê bixim. Belê bila hewa baş ageh ji xwe hebît, bîtin ew nike çavdêriya vêrê bikin. Gelî bira, noke birayê Galûs deng û baz gihande min ku ev cihe ne cihekê ê min e. Divê tên hîn hêdî û peşyarî vêrê bi cih bihêlin. Piştî sê rojên dî dê ê ku dil goristanên rexûrê yên bajêrê bînîn û bila baş ageh ji xwe hebîtin. Da ez bo ev bêjim, hîn vî karê xwe yasayên ayînê Mesîhî jî xelet nîşa xelkî diden û her hosa giyanê wana jî têxine di metirsiyê de. Xwedayê mezin me hemiyan çak biketin. Guhê xwe bidê, eger wana bi ser me de girt û ewa xelk birand, kî dê bersiva wanan de dê bêje? Pêdiviya xwe pêviya Xwedê ve bihêlîn. Her tiştekê Xwedê bivêtin dê her ew bîtin. Mamosta eger ya pêdivî bîtin ez jî dê digel te mînim. Nexêr. Here û xema nexwe. Yê piştrast be ez jî dê li vêrê çim. Xwedê digel te bît. Hey. Eve tu li vêrê çi dikey hey ne çi mirov? Hî ema wisa ez li vêrê. Bêdeng be. Ez careka te li vêrê bînim dê her du pê te şkênim. Dê here, here ji vêrê dê. Çi deng û wesane Matios? Rêzdarê min Julius. Nizanim Isqîlê cihîd got min deng û basekê hey. Û tu li vîrê çi dikey? Ma min negotibû te te ageş a dinyayî bît? Belê te gotibû min. Belê ji nîşkekê ve ew bi erebanê ji xanî derê xist. Û her wesa ez jî netişiyam piya li dîfan re biçim, rêzdarê min. Ma tu bû çî piya çoy? Min digot pêdivî naket ez hespî digel xwe da bibem. Û min nezanî ew dê bi erebanê çît. Erê çawa ev axiftin di nav koçkê de hosa zîka derketîne ji derve? Ka bêje te ew zalam niyasî? Ewî ser û çavê xwe girt bûn belê pa. Belê aş min ve ew xizmetkarê mala Maksîmîlyanûsî bû. Him. Mala Maksîmîlyanûsî bê xel bin çavdêriyê û bizane ka her ew xizmetkar e yan ne. Dê here. Ser çavê xwe rêzdarê min. Berê rojava bî pêdiya sirina bajarî berê xemana xwe dihê ve dev deve. Li min bibore rêzdarê min, ez diçim pisyarek ji te kem. Matios, tu nêzîktirîn hevalê min î. Her axiftineka te hebîtin bêje. Dijminatiya te digel Maksîmilyanûsî ji ber çi ye û kengî dest pê kiriye? Çunkî min bariya bi te hey dibû te bêjim. Ew çend sal bû min dil ser hilînê hebû. Her wasa paye bilind jî bi vê çendê yê pê ageh bû. Lê digel hatina Maksîmîlyanûsî, paye bilindê me Dîakletiyanûsî, demê ew hatiye di nav koçkê de bi her du destên xwe kiça xwe pêşkêşî wî kir. Min her ji wê rojê biryar da Matîos. Ez nîşayî bidim ku Maksîmîlyanûs hejî kiça wê hêlînî nîne û ji min baştir jî nîne. Ev e hîviya min e û dê vê çendê bo selmînim jî. Min belgeyê başê dest xwe ve înan û min ê kom kirîn. Û li dimahiyê dê demev paye bilindî. Û eger ewî çi pîte belgeya nekir, destana da hêlim û pêngava min a duê dê bo împerator Edrîanûsî hinêrim. Boçî paye bilindê me û xwetîn hêlînê Maksîmîlyanûs hilbijart, ne ku tu? Him. Ev e ji bo desthilata me di Roma de dizivirît Matîos. Maksîmîlyanûs kurê sînatorekê Romî ye û her wisa ez kurê efserekê kevnê artêşa Roma me. Him. Tenê ez piştevanekê hikûmeta Dîakletiyanûsî me Matîos. Him. Xwezîka wisa neba rêzdarê min. Ji bîr ke. Here, here! Dê! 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 Baş e em dê kî veçîn Galus? Pêdivî bû demekê dirêj hîn ji bajêrî dîr bin. Çawa? Daristan ya pireş veşartgeha. Hîn bû çend rojeka xwe li vêrê veşêrin, heta piçekî serûber aram bîtin û dî velanket romiya hewe ji bîr dikin. Ez jî dê her rû bi hewe xwarinê înim. Nexêr, ez ne yê bi tenê me. Nabîtin ji ber saxiya xwe yên dî hemiyan ez bihêlim. Kombûn gel xelkî û gazîkirina wan gîro nabît, dê me delîvayê çendê jî hebît. Tu çi xema nexwe. Belê ba ez û dîvçûyên ayînê xwe divêtin sê rojê dîl goristanê ê ku tu bibînî neve. An ku divêtin we pitir hay ji xwe hebît. Tu çi xema nexwe Galos. Dêşeyê pîçekê guhê xwe deye axiftinêt min. Kerem ke bax ve, min a geşte heye. Nexêr te haş min nîne û her tu nizanî ka ez heme yan jî nînim. Daxwaza lêborînê ji te dikem. Manê tu dizanî hatina împeratorî ya nêzîk bûy û bi rastî mêşkê min hemiyê aloz kirî, çimkî her xeletiyeka bihête rêdan dê kar têkirineka xirab li ser me hemiya ket. Ah, xwezî nûke bes carekê min dîtî, te pîçeka pîteyê bi hindek tiştêd girîng jî daba. Oho, dê bes e dê. Xatîne tena, tu nizanî, tu nizanî hatina împeratorî bo Fêladêlfiya. Dê çend pêgehê min di nav desthilata Roma de mikum ketin û ji bilî vê jî xatîne tena bîreweriyeka geleka xweş ya bo min sax bûy. Min û ewî gelek hevalîniyeka xweş a pêkve borandî, hema xwe tu dê bêjî dihî bû. Bîra min baş têtin, demê me şer di navbera her du rîbaran de dikir. Çi şanaziyeka mezin e di wî demî de min fermandeyî li hemî lîcyonê dikir. Û Edrîanûsî hindek mirov havêtine li ber devê hindek tîmsahan, erê û bi saxî havêtine ber devî. Wey Xwedê wey, te nedît xatîn Etena ka wan tîmsaha bi xweşiyeka çenda mezin ew dixwarin. Û ev e ji nîşana wê bû ku di wî şerî de me serkeftin dest xwe ve îna bû. Xatîn Etena serkeftineka ji wê mezintir li berahiya me bû. Çend bextekê spî bû Etena, erê çend bextekê spî bû. Û li wî demî împerator Edrianos bê minetî ve, bi ser bilindî ve çend pêngavekan berev bajêrî ve çû. Û bi dengekê bilind kire gazî, Eger xwedawendek di vî bajêrî de hebîtin, ewî bo min bihêlin û daxwazê ji hewe dikem ji perestgeha dîr bikevin û rondikên xema bo barînin û li beramber jî xelkê sade ji şîr û tîr û hêza me ya mezin qurtal bikin û bihêlim di rehetî ve em bihêne di nav bajêrî de û xwe radestî me bikin. Û li dimayê me vekir. Vekirin, vekirin, vekirin! Ma min negot tu guhê xwe nadeye axaftinêd min? Tu yê di nav hîviyêd xwe de niqom bûy. Dê baş e, dê baş e, xwe tora neke, kerem ke nûke guhê min yê li te. Erê tu dizanî Edriyanus dê kîj kesî kete cêgirê xwe? Ez nizanim. Ma te nedigot ku hevalîn yeka baş ya di navbera me de hey? Erê, min gele bîreweriyêd xweşê digel Edriyanusî heyn. Û ez çi cara wana ji bîr nakem û rojane bîrhatinêd wî ye li ser hizira min. Merema min bîrînana bîrhatinêd borî nebû. Merema min bi vê hevalîniyê em dişên bi baştirîn awa mifayî jê bibînîn. Û bi merema çi armancekê? Daxwazê jê bike ji ber hevalîniya hewe ya kevn û qurtalkirina te ji bo giyanê wî, ew te wekî cêgirê xwe bidanîtin. Her çende eve armanceka geleka mezin e xatîn e tena. Belê paş bo cêbecêkirina karekê wisa pêtiviye em bizava bikeyn. Erê, ez û tu her duk bizava bikeyn. Boçî tu hinde bi zehmet êxî? Baş e ma tu yê bi şiyan û karên xwe bigomanî? Yan jî bi hevalîn ya Edriyanûsî? Nexêr ne. Belku ez yê li ser biryarên sînatorên Romayê bigoman im. Ez wisa hizir dikem eger Edriyanûs jî vê biryarê qebîl ketin, gelek ya bi zehmet e ku ew sînator qebîl bikin. Belê pa em ji çi xisaret nabîn. Her wekî bereke ew dê havêjîn. Tu dizanî hêjayê min ev e çend ya xweş e ku li ser kursîka şaha Roma pirîn me xarê û ev hîvî hemî gava ya li ser hizira min. Dê baş e, madem tu ya rijdî li ser vê pêşinyarê, pêtiviye tu jî xwe zehmet dey. Çinkî Edriyanus dê hevjîna xwe jî digel xwe înîtin. Digel hevjîna wî hevalîneka baş pêk bîne. Tu dizanî jinan di biryarê di hevjînê di xwe de rolekê gelekê giring ey û bileve baş li bîra te bît. Her çende min nevê tu wê bibînim jî. Lê pêşinyara te ya xirab nîne. Dest xweş. Û piştrast be ez dê her bi vî karî rabim. Rêzdar Julius dê te jûr. Silav bo payebilindê min Diakletianosî. Rêzdar Julius bo min behsê bajêrî bike. Hemî tişt baş e birêve diçin. Bi tenê dilgiraniya min ew e ku axiftinê di nav kuçkê de digehine ji derve.